Mixabin hindik Kurdê me hene ji bo xatirê wî hunermendê Tirk û Ferdî Tayfur ku nijadperestekî wekî wî ji wî dinyayê de nebûye ku hemberî Kurda dijminî xwîna Kurda bû ku serxweşî digirin hindik hene digirîn hindik hene her dikanê xwe darxistine hindik hene her şev û roj nav serê xwe didin dibêjin Ferdî Tayfur çawa êla em çûn. Ferdî Tayfur ew kesik bû ku roja ku kengê Ehmed Kaya ku got ez ê stranekî Kurda yan jî Kurdî derxînim û her wisa kesik bû ku ji ser sehnê ku çengal û û kevçik havêtine Ehmed Kaya te xelkê em maşa Tirka bêjin çawa ku Ehmed Kaya gotiye ku ez ê stranê Kurdî derxînim. Gelek kesê me yê Kurd hene ku xwe bîra xwe birine ku ev kesane kê ne Allah nizanim Xwedê wekîlê ez cî we şermî dikim. Kuro kesê ku we nas nekir, kesê ku çanda we nas nekir, kultur û zimanê we her wisa binçav kir, bin pêxwe kir, ew kesane pê şavê we gelek baş in. Yani ez nizanim kengî hûn ê xwe bihesin. Wekî Ferdî Tayfur û digirîn û ewqa ser Kurdiniya xwe bigiriyana wellahî we bîllahî we niha Kurdistan rizgar kiribû.